Her di çarçovê operasyona rizgarkirina aliyê rast ê bajarê Mosilê bi awayekî berdewam xelk yê aware dibin ji taxê Mosila kevin. Hindek ji wan wesa bo Dengê Emerîka diyar dikin ku daiş gelek tehda li wan kiriye û gelek caran bi kar înabûn wek çeperên mirovan. Em raviyan, daiş jiyana me wêran kir, pêşeroja me wêran kir û tiştik nema. Em ji ber zora daiş reviyan. Êk ji hawlatiyên taxê Mosila kevin wesa diyar diket ku çi avahiyên dirust niha nemayne û hemû hatine xirabkirin û ji nav birin û bi awayekê giştî Mosila kevin ji nav çûye. Malek saxlem nema. Hemî çûn. Bajar hemî wêran bû. Me tenê xwe rizgar kir. Daiş em ji mala me derxistin. Em heşt malbat di malekê de bûn û di dawiyê de ew bi ser me de hilweşiya û em reviyan. Balafir, hawin, 18 hawin bi ser mala me de ketin. Hejî gotinê ye li piraniya taxên Mosila kevin nûke xelkê aware dibin û pitiriya wan jin û afret in. Bi gorey ewan zanyariyên wan dayne Dengê Emerîka ku niha daiş zalaman bi kar tînît wekû qelxanên mirova. Kawa Umer Dengê Emerîka, Mosil.